Romannivîsê Kurd Jan Dost li Zaxo bû, romana xwe ya navdar Mîrname îmze kir. Mîrname yek ji şaheserên Jan Dost e. Ew di wê romanê de behsa jiyana Ehmedê Xanî dike, nivîskarê Memûzînê. Mîrname cara yekemîn sala 2008 de li Îstanbulê hatibû çapkirin, pir hatibû ecibandin. Kela Dimdimê, Mijabad, Kobanê, sê gav û sê darek ji 17 romanên Jan Dost in. Ji xeynî 17 romanan 18 berhemên wê yên din yên edebî hene. Bi Kurdî, bi Erebî, bi Farisî, bi Tirkî bi zimanên din hatine wergerandin. Romaneke nû li ber destê Jan Dost e, li ber qedandinê ye, Soranî û Erebî û bi Kurmancî wê bi hev re di heman demê de derkeve. Zêde eşkere nekim piştre bira Jan Dost behsa romana xwe bike, romana nû ya ku li ber destê wî ye. Em vegerin Zaxo, Rêveberiya Rewşenbîriya Zaxo roja îmzekirinê ji bo Jan Dost amade kiribû. Bi dehan xwendevan, keç û kur, kesayetiyên naskirî di wê roja îmzekirinê de beşdar bûn û Xerîb Mecîd jî li wir bû Aslife amade kir. Bi rêya civaka wî bidim nasîn, wî bînim ser ziman. Bo vî miletê mezin dewletek lazim bû, memleketeke mezin, şah. Belê Mîrname yek ji pertokên yek ji nivîskarên naskirî yê Kurdistanê ye ku ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ew ji nivîskar Jan Dost e. Li hola Rêveberiya Lawan ya Zaxo gotûbêj ji layê çend gencan ve li ser evê pertokê hat kirinê. Ez dixwazim naveroka pertokê û naveroka gengeşa ku li ser evê pertokê hatî kirinê digel nivîskarê xwe baxivim. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî bo Zaxo. Kerem ke vêrê. Te Zaxo çawa dît dest pê kirin? Van sala de heçê tên Zaxo dibêjin Zaxo cudatir e. Te çawa dît? Walla Zaxo Zaxoya me ye. Yanî em gelek nêzîkî ruhê me ye. Ji ber ku em ji Rojavayê Kurdistanê ne û nêzîk sînorê me ye em bêjin Rojavayê Kurdistanê. Zaxo welatek yan bajarekî mêvanhez e gelek em lê rehet in. Gelekî bi xêr hatî. Gelek spas. Mamosta tu me behsa Mîrnamê bike, Mîrname behsa çi dike? Tevî ku yanî me xwendiye em navarokayê zan lê bila ku temaşevan jî bizanbin. Mîrname behsa çi dikit û îro di evê gotûbêjê de we gotûbêj ser çi kir? Evan xurta çi pirs arasteyê te kirin herî zêde çi tiştî bala te kişand? Belê, Mîrname romana jiyana Ehmedê Xanî ye. Bêtir jiyana wî hizr û bîr û baweriyên Ehmedê Xanî ne. Memûzîna Ehmedê Xanî ye. Wek em dizanin Ehmedê Xanî kesatiyeke gelek bi tesîr e li ser wêjeya kurdî, li ser hizra netewî ya kurdî. Ji bo wê jî ciwamêran li vê derê ev roj li dar xistin. Grûpa wêjeyê mala wan ava, saeta wan xweş gelek tiştekî bi rêk û pêk diçe. Pirsên wan, pirsyarên keç û xortên Zaxoyê ku ê vê grûpê bûn diyar bû ku gelek baş bi kûranî xwendine, baş têgihiştine û kesin ji wêjeyê hez dikin. Jiyana wêjeyî a Zaxoyê gelek rengîn kirine. Ez gelek kêfxweş im li vê derê. Mamosta çi berhemeke te nû heye, di rê de be, em çaverê çi bikin? Çi pertûkeke dê naverokayê ser çi be? Pirtûka min a ku taze ew ê bi kurmancî Behdînî derkeve, berê min nivîsîbû, Mecnûnê Selma ye li ser jiyana Melayê Cizîrî ye. Nêzîkî Mîrnameyê, atmosfera wan yanî cewê wan yek e. Romana min î taze a ku min bi kurdî nivîsiye hîn çap nebûye, ew jî romana li ser jiyana Barzaniyê Nemir e, li ser têkoşîna wî ye. Ew jî bi hêvî me û îsal derkeve 2025 an. Mamosta çima tu kesatiyên Kurd yên naskirî bi taybet serkirdeyan yanî kesên ku barên cuda cuda de ku cihê penca wan hebe tu wana dikî roman û tînê ser ziman. Yanî demekê de meselen romannivîs heye zêdetir pirsgirêkên civakî van tiştên hosan dikin roman. Ya te çi tiştî wesa bala te kişandiye tu van kesatiya hilbijêrî? Pirseke baş e. Bi rastî ez bi xwe girêdayî mêjûya kurdî û tarîxa kurdî me. Ez pir jê hez dikim û pir dixwînim û ez tim dibêjim pirsên me yê vê serdemê bersivê wan di mêjûyê de ne. Li ba kesayetiyê me yê berê ne. Ev kesayetiyê ku ez behsa wan dikim berî her kesî ez gelek ji wan hez dikim. Heta ez kesayetiyekê hez nekim ez nikarim ser binivîsim. Pir ji wan hez dikim. Pir di bin tesîra wan de me. Pir mucebê wan im, jiyana wan, xebata wan wekû Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Barzaniyê Nemir, Qazî Muhemed, Pêşewayê Şehîd, Şêx Seîdê Pîran. Evana ji bo min gelek balkêş in û ez dixwazim ji aliyekî de jî nifşên nû wan nas bikin. Ne di riya pirtûkên mêjûyî re, tarîxê re wan nas bikin, na bi riya romana, bi riya wêjeyê bêtir wan nas bikin, çiku wêje ronahiyeke ziyadetir davêje ser van kesayetiyan. Gelek spas bo we jî. Gelek spas. Belê ev gotûbêj ji aliyê Grûpa Wêje ve hatibû lidarxistin ku Grûpa Wêje ser rêveberiya Lawan ve nêzîk çar saleyê hatiye damezrandin. Yanî komeka gencan e. Her mehê pertûkekê bo du pertûka tînî nivîskaran ku vekolînê ser dikin. Heta niha wana vekolîn ser nêzîkî sed pertûkan kiriye. Digel amadebûna nivîskarê ew ê pertûkê gotûbêjê li ser naveroka wê pertûkê û pirsên taybet yên ku girêdayî ew ê mijarê nivîskarî bi xwe dikin. Nivîskarê ev ê carî mêvanê grûpa wêje ya ser rêveberiya Lawan ve nivîskarê naskirî Rojavayê Kurdistanê. Her çar parçeyên Kurdistanê Jan Dozbîk awayekî rontir û zelaltir naveroka pertoka xwe ji bo amadebûyan û ji bo her dîsan ew genc û xurtên ku di grûpa wêje de zelaltir kir.